کارودانên êrişên Amerîkayên duhşev bû ser pêgehên çekdaran li Sûriye û Iraqê hêj berdewam in li rojhelata navarast li cîhanê jî beriya niha jî weke xweşewî amaje pêkir ku Rosya helwêstekê tund heye li hember Amerîka li dûrvan êrişên ku li ser pêgehên çekdaran kiriye daxwaz ji civata asayişa nêvdewletî kiriye ku civîneka biles li dar bixe li dûr van êrişan êdî ev êriş nabin bihên dûbarekirin li rojhelata navarast peresendinên zûdirtir tevlî heviyên zêdetir li navçeyê durust dibin. Li dûr helwêstê Rosyayê li hember êrişên Amerîka min mêvanekê berez Doktor Iqbal Dûre çavdêrê siyasî ji Moskowê dê gelme dabîtin. Doktor şevbaş tu bixêratî ji bo Kurdistan 24 Rosya bi vê helwêstê tund li hember Amerîka dixwazîtin çi peyamekê bigihînîtin? Evet, tabii ki Rusya biliyorsunuz. Rusya asayişa navdewletî bo civînê gazîkir lê ev tiştekî asayînî ne destpêka salê êriş li Yemenê hate kirin li wê demê jî Rusya dîsa asayişa navdewletî ban kiribû ji bo civînê lê di demên dawî taybet li rojhilatên naverast biryarên ku li asayişa navdewletî tên girtin tê bandoreke xwe ciddî nîne ji ber wê ev weke formalîte yanî tenê ji gotinê derbas nabe wek hûn dizanin İran di demên dawî de taybet di şerê Ukraynayê de bû hevbeşekî stratejîk yê Rusyayê ji ber vê peywendiyên bi İranê re ji bo Rusya pir giringin gelek dronan Rusya gelek dronan ji İranê dikire ji ber vê yekê di rewşekê wiha da pêwîst dibîne ku piştevaniya İranê bike. Aliyê din jî Rusya di êrişa dawiya Amerîkayê de net weke êrişên hemberî alîgirên İranê nabîne di heman demê de wek hewlên lawazkirina rejima Esed jî dibîne û weke piştevaniya cihadiyan bihêzkirina wan dibîne êrişekî wiha dibîne. Ez behsa nêrîna resmî fermiya Rusyayê dikim ji ber vê Rusya nerazîbûn nîşan dide êrişên hember İranê. Lê li alî din jî ev jî heye ev rewş di bercewendiya Rusyayê de jî ji ber ku her çend li rojhilata navarast şer fireh bibe jî bele. Doktor Amerîka bi şêweyekî nerasta xwe nizî 2 sala li gel Rusyayê di şerekê berdewam daye taybet bi rêya Ukraynayê ku hemahengî û hevkareka başa Ukraynayê ye. Yani bi nerîna te bi van helwêstên Rusyayê Amerîka dikarîtin yan bijin Rusya dikarîtin ku rêgiriyê ji êrişên Amerîka biketin li rojhelata navarast ku careka din ev êriş dubare nebin? Tabii ki Rusya helbet Rusya nikare êrişên Amerîka li rojhelata navarast asteng bike. Ev hêza wê nîne lê aliyê din ev Amerîka çi qas van êrişan de berdewam bike û dixwaze bi van êrişan bike bige çi armanca ev jî wek pirseke di serê Rusyayê de gelo ev de qeyrana rojhelata navarast zêde bike hevsengiyan xera bike serûbin bike yan na gelo Amerîka dest bi êrişekî mezin bike yan na ev giring e. Lê niha Amerîka çi bike jî Rusya nikare van asteng bike lê naxwaze ev rewşa aloz rojhilata navarast berdewam bibe. Rusya lê di demekî Kurd de niha Rusya dixwaze ku bala dinyayê ji şerê Ukrayna vegere rojhilata navarast ez bawer nakim Rusya bixwaze asteng jî bike ev rewşa aloz hinek di bercewendiya Rusyayê de ye. Baş e. Li ser ersê waqe Rusya dikare çi biketin li rojhelata navarast li hember êrişên Amerîka? Yani ewa niha Rusya diketin tinê axeftinin, tinê babetê ragandinê û îlamê ye?
Şöyle tabii Rusya'nın pratikte helbet Rusya dikare de meydanı da hene gavam baveje taybet le Suriye denava del meydanı ev halaki girinke halat duemje ev jbo rola Rusya'yı Mısır Suudi herwa İmarat velaten kendave به هفس به پیشنگی بریکس بون اندامن بریکس کو د پیشنگی روسیا و چینین اندام بونا وان هر سه ولاتان جبو نافچه جبو امریکای نینی دیتن گلو امریکا دکاره لروجلات نورس چه بکه مرب نکاره بریارکی نها بده روسیا دبکو بکاره به لروجلات ناوین هفسنگیان خراب که هیچ روسیا لسوریه هیا سربازن وان هیا و بردوام دبن باشه ده سیاست دا یان دزانست سیاست دا بجنه سیاست دورو او روسیا دکتن لهمبر امریکای افجور سیاست نیه ده دمک دا ما في امریکای نیه ایرشی سر پیگین امریکای هاتینه کرن سربازن امریکی هاتینه کشتن سربازن وان بریندار بوینه برسوا ایرشن خداینه برسوا قربانیان خداینه اگر لسر روسیه جی به هات باکرن روسیه همان هلویس نده بو tabii ki ABD'nin helbet mafya Amerika heye xub biparize li pırs eve Amerika erişin ku îro kirine de dema Trump'da ev eriş evqasî mazın nînin ku vedeme Kasım Süleymani hatı bu kuştun ددما ترامپتا لی امریکا ودم ناخد پاریزه لی ام دبینن سانک امریکا دخوازه روجلات ناوین بپاریزه یان دخوازه تشتکی دن بکه نه ام دبینن امریکا تنه دخوازه خوب بپاریزه ودم امریکا لروجلات ناواراس چه دکه تنه جبو خوب پاراستنه لودره یان جی دخوازه هن افسانگیان بگوهرینه اگر دخوازه هن تشت بگوهرینه نابد در روشک خو پاراستنه در وانکاران بکار بینه و دمه ولایت نافچه روسیه ده بکار بین و روشه بکار بینن لی ده همان دمه ده ایران جی دکاره بیجا از مافی خو پاراستنه بکار تینم زور باشه بریان دو هفتان جی ایرش لسر هرما کردستان هولیری هاته کرن شعالیه ایرانه و سویل جان خوش ده زانزاروکین یازدمهی جان خوشته زنبونه قربانین وان ایرشان یعنی چما کمالگاه نیو دولتیان تایبت بیجین روسیا وکه پیوست لسر وان ایرشان نهاته دنگ داخل انجمن آسایش نکر کو او ایرشان را بگریتن جالی ایران روشهلاتا ناوراز تولی هف زیاتر دبه ev siyaseteki durrutiye dve da berjevendiye ki Rusya nine erişe kulli Kurdistan'ı hatiye kirin erişin serbazı ve got zarokin bütçük canı hoş destanı jibo vera ragiştiya dünyayı berjevendiyen velatendin tedennine jiber ve yeki tiştê ku destpêkê were kirin divê Kurd destpêkê di nava xwe da destpêk Kurd di navê xwe da hêzên Kurdan gelo heman helwestekî bihêz nîşandan yan na derve partiyên ku dervê hewlêrê dijîn hêzên Kurdî ku dervê hewlêrê çi qas helwestekî durust û rast nîşandan û wê demê em karin behsa dinyayê jî cihanê jî bikin mixabin berjewendiyên wan nîne û eger hêzên navdewletî divê Kurd hêzekî wan nîşan bidin ku wek berpirsiyariyekî navdewletî derbike ve pêş mixabin li vê derê em nikarin aliyên derve li tawanbar bibînin divê em hinek li nav xwe jî binêrin. Zor baş e. Doktor Iqbal Dure çavdêrê siyasî ji Moskvê gelma bûyî gelekî spas.